حزکرنا هنرمندê navdar Pablo Picasso ji çanda şaristaniya milletan re di berhemê nû yê balkêş û ciwan de diyar dibin. Got di pêşengeha wî li Parîsê ji hin berhemên wî yê rengareng ji peykeran, xêzkişandin û tabloyan re awbandor û hezkirin tîne berçavan. Navê pêşengeha wî Picassoyê xuristî ye. Di mebesta goberhemên Picasso bê pîvandin bi berhemên ew hunermendê ne ji Rojava, mîna Efrîqiya, Okyanos, her du Amerîkan û Asya re bi alîkariya mozexana Quai Branly hatiye amadekirin. Ji nav berhemên di vê pêşengehê de tabloya bi navê sê kesên dibin darê de ya got sala 1970-1980 de hatibû çêkirin. Ew tîne berçavan bê çawa bandora peykerên ne ji çanda Ewropî li karê Picasso kiriye. Godawiyê ew gihiştiye tabloya xwe ya navdar navê jinên Avignon. Hunera çavdîtinê berhemên hunerî veguhezîn ew wêneyên hêja tefêr dikin. Ew te dibin geryanekê li dorê cîhanê, çand, rengên ciwan, valabûn û tijîbûn. Tu li wir wan tevan dibînî. Berpirsê vê pêşengehê Yevze Lîfor li ser berhemên Picasso dibêje got bandora berhemên peyker û maskên xuristî yên Efrîqî gelekî li ser berhemên Picasso û şêweya wî ya çarkoçsazî heye. Appris et compris de la Picasso bikheja çarkoçsaziya di tabloya jinên Avignon wî laş parçe kiriye ew bi şêweka balkêş wan diguherîne. Ev tabloya sêjinan bandora şêweya peykersaziya Efrîqê diyar dide ku her car wî bi asayî û balkêşî guhartiye. Pêşengeha Picasso ji 28 Adarê dest pê kiriye ta 23 tîrmeha vê salê. Gotê de bandora hunera Efrîqî li ser berhem û hunera Picasso ya balkêş û ciwan diyar. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.